Kemasiyên rapora hevpar a Meclisê, Cahit Kırkazak. Rapora Lijneya Meclisê a hevpar di 18 Sibatê de ji aliyê lijneyê ve hat erêkirin û biraya giştî re hat parvekirin. Berê ku naveroka raporê were nirxandin, em dikarin bêjin ku ev rapor bi xwe gelek girîng bû. Ji ber ku ji 100 salî zêdetir bû ku Pergala Yekperest a Komara Tirkiyeyê bi helwesta yekperestiyê, cudahî û pirrengiya neteweyî, olî, zimanî, çandî û bi rêbaza tunehesibandin û înkarê neheqiyeke mezin dikir. Di serî de gelek Kurd bi xwe û gel, bawerî, çand û zimanên ku li hember vê neheqiyê radibûn, ji aliyê Komara Tirkiyeyê ve rastî êriş, komkujî û qirkirina fizîkî û çandî hatin. Li hember van biryardayîn û vîna gelan, Komara Yekperest neçarma û rêya siyaset û diyalogê vekir. Ev rapor destkeftiyeke encama vê têkoşîn, biryadarî û vîna 100 salê ye. Ji ber wê jî divê mirov qedrê vê têkoşînê û vê raporê bizanibe. Wekî ku me nû got, ev rapor bi hebûna xwe girîng e, lê di helwesta naveroka xwe de gelek kêmasî û nebesiyan dihewîne. Ev rapor bi vê naverokê mirov dikare rasterast bêje ku nabe bersiv ji bo çareserkirina pirsgirêkên 100 salê. Dema mirov li naverokê dinhêre, di serê zimanê raporê de zimanekî gelek xeter, serdest û tawanbar tê dîtin. Ji bo lihevkirin û aştiyê divê her alî qedir û rêzê bidin aliyên din. Ji ber wê jî divê rêzdarî di serî de bi ziman were xuya kirin. Mînak di raporê de pêvajoya çareserkirina polîtikayên yekperestî û binpêkirina mafê Kurdan wekî Tirkiyeya bê teror tê binavkirin. Dîsa têkoşîna mafê Kurdan û têkoşîna Kurdan wekî teror hatiye binavkirin. Ev ziman ji bo lihevkirin û aştiyê zimanekî neyînî û xeter e. Ev pêvajo wekî ku di navê lijneyê de jî hatiye gotin, pêvajoya hevgirtina neteweyî, xwişkbiratî û demokrasiyê ye. Dîsa tevgera Kurdî û Birêz Öcalan ev pêvajo wekî pêvajoya aştî û civaka demokratîk binavkiriye. Di pêvajoyeke bi îddiaya avakirina aştî, demokrasî û biratiyê de binavkirina Tirkiyeya bê teror li gorî ruh û armanca pêvajoyê nîne. Di heman demê de têkoşîna mafên bingehîn an têkoşîna hebûn û tunebûna wekî teror nayê pênasekirin û binavkirin. Ji ber wê zimanê raporê li gorî ruh û armanca pêvajoyê nîne, di pêşkeşiya raporê de hatiye tespîtkirin ku ew kesên ku 100 sal berê hewl dan erdnîkariya me li ser bingeha cudayiyên etnîkî, mezhebî û olî parçe bikin, ji bo careke din heman armancê neşopînin, ji holêrakirina tevayiya terorê û avakirina hawirdorek aştî û aramiyê ya bi rastî mayînde wekî berpirsyariyeke dîrokî li pêşiya me radiweste. Lê tespîta vê raporê kêm e, ji ber ku ew kesên ku gelê vê erdnîkariyê li ser bingeha etnîkî, olî û mezhebî parçe dikin kîne û bi kîjan rêbazê parçe dikin nehatine diyarkirin. Em vê yekê aşkere bikin. Yên ku gel li ser bingeha etnîkî, olî û mezhebî parçe dikin, hêzên kapîtalîst û emperyalîstin an jî dewletên yekperest ên girêdayî van hêzan in. Hêzên kapîtalîst û emperyal gelan ji bo ku bi hêsanî birêve bibin li ser mijarên Sunî parçe dikin. Dewletên yekperest jî bi înkarkirina gelan, bawerî û çandan civakê parçe dikin. Ji ber vê di raporê de parçekirina gelan li ser bingeha etnîk, ol û mezhebî rast e, lê kêm e. Kîjan hêz gelan parçe dikin û ji bo ku gel neyên parçekirin divê çi bêkirin, nehatiye gotin. Lê em bibêjin, ji bo ku gel neyên parçekirin, divê mirov di serî de ji xwe dest pê bike û di serî de Komara Tirkiyeyê ji Pergala Yekperestiyê vegerîne û li gorî pirrengiya Tirkiyeyê Pergala Civaka Demokratîk hilbijêre. Di raporê hevpar de binavkirina pirsgirêkan û rê û rêbazên çareserkirina pirsgirêkan ji gelek aliyan ve kêm e. Mînak di raporê de pênasekirina hemwelatiyeke azad a hiqûqî nehatiye nîqaşkirin an tespîtkirin. Behsa mafê ziman û jiyandina çandî nehatiye kirin. Mafê ziman ne tenê axaftina ziman e. Bikaranîna ziman di raya giştî û saziyên fermî de ji pêşdibistanê heta zanîngehê bi zimanê dayîkê perwerde dîtin, xurtkirin û bi pêşxistina ziman jî di nav de ye, lê di rapor de behsa van mijaran nehatiye kirin. Rapor di helwesta hestiyariyê de jî bi zimanekê yekalî hatiye nivîsandin. Behsa êş û elema dayîkên hêzên ewlekariyê û leşkeriyê hatiye kirin, lê behsa êş û elema dayîkên gerîla û dayîkên girtiyên siyasî nehatiye kirin. Di helwesta peywerdarkirina çavdêriya geşedanên pêvajoyê de jî tenê desthilatdarî hatiye erkdarkirin. Lê ji gavên ku desthilatdarî bavêje mekanîzma nehatiye nîşandan.
Her wiha mirov dikare gelek kemî û nebesiyên raporê birêz bike. Lê dîsa jî ev pêvajo û ev rapor gelek rêyên çareserkirina meseleya Kurdî û demokratîkkirina civakê dideme. Li hember hemû kemî û nebesiyên raporê wekî ku Birêz Öcalan dibêje, em ê bi rêya siyaseteke pir xurt a demokratîk bimeşin û kemî û nebesiyên raporê sererast bikin. Di serî de yekîtî û hevgirtin û Tifaka Kurdan saz bikin. Paşê jî xwişk û biratî û Tifaka Demokratîk a Kurd û Tirkan ava bikin. Ji ber wê divê di serî de civak bê birêxistinkirin û polîtîkkirin. Ji bo birêxistinkirina civakê şert û merc li cihîn. Kemî û nebesiyên raporê ji xalê naveroka raporê yên şeşemîn, pêşniyarên birêkûpêkkirina zagonsaziyê li ser pêvajoyê û xala hevtemîn, pêşniyarên têkildarî demokrasiyê re bi civakeke polîtîk û rêxistinkirî û bi xebatên li meclisê derfeta sererastkirinê heye. Wekî ku Birêz Öcalan dibêje, ev pêvajoya me li pişt xwehîşt û rêbaza diyalogî îspat kir ku rê li ber veguherîneke ji siyaseta tundî û parçekirinê ber bi siyaseta entegrasyona demokratîk ve vekiriye.